وجعل حفظه شرفا ورفعة. الله وأقاموا الصلاة. حضرنا. Em li bajarê Babê ji bo rêzgirtina li hafizên xelekên Quranê yên ji çend komeleyan beşdarî vê kombûna pîroz bûn. Şax û Ewqafa Babê sponseriya vê rêzgirtinê kir û hejmara kesên hatin xelatkirin gihîşt 274 hafîzên jin û mêr ku 152 ji wan xwedî îcazeyên riwayeta Hefs û riwayetên din bûn. أخرى. حللتم أهلا ونزلتم سهلا في هذا المحفل الإيماني المبارك. أكرمنا الله عز Xwedayê mezin kerema xwe bi me re kir, bi rêzgirtina li 274 hafiz û kesên xwedî îcazeyên jin û mêrên Qurana pîroz. Ev hewldana saleke temam û berhema ket û xebata kadroyên me ye. السادة إدارة منطقة الباب ولأولياء الأمور الذين ربوا أبناءهم على حب أسأل الله تعالى. Ez ji Xwedayê mezin dixwazim kerema xwe li min bike da ku ez deh xwendinan bixwînim. Ez ji Xwedayê mezin dixwazim min bike yek ji wan kesên ku pirtûka wî ezber dikin û pê amel dikin û yek ji wan kesên ku di avakirina vê ummetê de beşdar dibin. المجاز.